WhatsApp Messenger an jî bi hêsanî WhatsApp şîrketeke Amerîkî ye. Li ser înternetê demkî peyam, vîdeo û lêgerînên vîdeoyê serxet tê kirin. Saziyek Facebook ew destûrê dide bikarînerên ku mesajên nivîsê û mesajên dengî bişînin, bangên deng û vîdeoyê bikin û wêne, belge, cihên bikarîner û medyayên din parve bikin. Serlêdana mişteriya WhatsAppê li ser amûrên mobîl disekine lê ji kompîteran sermaseyê re jî tê te gihiştin. Heya ku cihaza mobîl ya bikarînerê dema ku ew sepane sermaseyê bi kar tînin bi înternetê ve girêdayî dimîne. Karûberê ji bikarînerên re hewce dike ku ji bo qeydkirina karûberê bi navnîşanek celebek hucreyek û standard peyda bike. Di rêbendana 2008 de WhatsApp serhildana karsaziyek serbixwe serbest kir ku xwedan karsaziyên biçûk bi navê WhatsApp Business binivîse da ku ji pargîdaniyan re têkilî bi xerîderên ku bi karanîna miwekîlê standard WhatsApp re têkilî dike. Bikairina sîsteman WhatsApp Web WhatsApp bi fermî ji bo PCyan bi miwekîlê webê di bin navê WhatsApp Webê de di dawiya kanûna paşîna 2015 de bi ragihandina komê li ser rûpela xwe ya Facebookê ve hatî peywirdakirin. Xwendekarê me yê webê tenê pêşvekek telefona we ye. Geroka webê vegotinên mirûz dike û peyamên ji cihaza xwe ya mobîlê ev tê vê wateyê ku hemî peyamên te hîn jî li ser telefona wê dijîn. Pêdivî ye ku destûra bikarînerê WhatsAppê hîn jî ji bo karanîna serlêdana gerokê li ser înternetê ve girêdayî be. Hemî gerokên sermaseyê yên girîng jî bilî Internet Explorerê piştgirî ne. Bikarênera bikarênerê ya WhatsApp webê li ser bingeha Androidê ya bingehîn e. Gava ku ji 21 2021 2015 guhertoya sermaseyê tenê ji bikarênerên Android, BlackBerry û Windows Phone re peyda bû. Di paşê paşê de ew jî piştgirî ji bo iOS, Nokia Series 40 û Nokia S6. Derketinek neh saliya ji bo navê WhatsApp Time hate pêşvexistin ku ew ji bo PC serlêdanek standard Win 32 ye û agahdariyê di nav devera ragihandina Windowsê û Windows de piştgirî dike. Microsoft Windows û Mac. Di dehê Gulana 2016 de karûberên peyamberdanê hem ji bo Microsoft Windows û pergalên xebitandinê yên macOS û hate dan. WhatsApp niha nahêle ku ji pergalên xebitandinê yên sermasê re banga telefonê an vîdeo wekî peldanek vebê ya WhatsAppê pêvek ku dê bi cihaza mobîl ya bikarîner re were hevrûkirin. Ji bo dakêşana li ser malpere heye ew guhertoyên OS yên Windows 8 û Windows X 10 û mezintir piştgirî dike. Apple iPad Ayrokek di sala 2019 hate diyarkirin ku piştgiriya iPadê dihat. Lêbelê ji adara 2020 ve WhatsApp li ser iPadê nade. Ji rûpela iOSê ya WhatsApp digihîştina adarê 2020 WhatsApp apê telefonê ye. Lewra iPad piştgiriyê nînin. Bikarêner iPad e ku digerin WhatsAppê ku gelek xerîdarên partiya sêyemîn têne destnîşankirin. Resulted Send encamên tab hene nav û logoyên ku bi xwe WhatsAppê re xuya dikin û hin bikarêner fehm nakin ku ew xerîdar kes sêyemîn bi kar tînin, mixabin karanîna xerîdarên sêyemîn xetera ku bikarênerê hejmara wan telefona wan bi domdarî qedexe dike xilas dike. Dîrok. WhatsApp di sala 2009 de ji hêla Brian Acton û Jen. karmendên berê yên Yahoo ve hate damezrandin. Piştî derketina Yahoo di Îlona 2007 de wan li Amerîkayê Başûr demek ji dest xwe avêtin lê yekcar wan serlêdan ji bo karên li Facebookê kirin lê hatin redkirin. Di Di çile 2009 de piştî kirîna iPhoneê û fehmkirina potansiyela pêşesaziya sepana li ser App Storeê Koum û Acton dest pê kirin serdana hevalê Koum Alex Fishman li West Sandoz kirin da ku nîqaş bikin li ser celebek nû ya sepana mesajkirinê ya ku dê nîşan dê statuyên paşîn. Bi navên takekesiya mirovan wan fehm kir ku ji bo ku hizrê xwe hildin pêş pêdiviya wan bi pêşvebirek iPhoneê heye. Fishman li Rent a Coder xal com ziyaret kir û pêşdebirî Rûsî Igor Solomonkov dît û wî da kom. Kom navê app WhatsAppê navê kir wekî dengê çi ye 24 Sibatê 2009 wî WhatsApp li Kalîforniyayê tomar kir. Lê belê dema ku guhertoyên destpêka yên WhatsAppê didomîn, kom fikir ku dev ji kar berdide û karekî nû digere. Acton ew teşwîq kir ku li benda çend mehan din. Di Hezîrana 2009 de Apple dest bi danûstandinên push kir ku destûrê dide bikarhênerên ku gava ku ew ne ji serlêdanek bi kar neynin kom WhatsApp guherand da ku gava rewşa bikarhênerek were guhestin her kesê di tora bikarhênerê de bê agahdarkirin. WhatsApp duyemîn bi hêmanek peyamberên hate berdan û hejmara bikarhênerên çalak ji nişka ve gihişt 250 hezaran. Her çend Acton li ser ramana destpêkek din dixebitî wî biryar da ku beşdarî pargidanî bibe. Di cotmeha 2009 de Acton pênc hevalên berê li Yahoo piştrast kir veberhênanê tovên 250 hezar dolar veberhênan û Acton bû hevşaredar û beşdariyeke hate dayîn. Ew di yekê mijdarê de bi fermî beşdarî WhatsAppê bû piştî çend mehan di qonaxa betayê de serlêdanê bi mijdar 2009 de hate destpêkirin bi taybetî li ser App Store ji bo iPhone piştre kom hevalek li Los Angeles Chris Pfeiffer peyivand da ku guhertoyek BlackBerry pêşve bike ku du meh şûnde hat. Ji bo ku mesrefa sereke ya şandina nivîsên erêkirinê ji bikarhênerên re bigire, WhatsApp ji karûbera belaş veguherand nav peredanê. Di Kanûn 2009 de kapasîteya şandina wêneyan di guhertoya iPhoneê de hate zêdekirin. Ji destpêka sala 2011 ve WhatsApp yek ji 20 serlêdan li yekbûngeha App Store ya Amerîkî bû. Di Nîsana 2011 de Sequoia Capital nêzîkî 8 milyon dolaran veberhênan ji bo zêdetirî 15% pargidanî re piştî mehan danûstandinê bi hevparê Sequoia Jim Goetz. Di Sibata 2013 de WhatsApp nêzîkî 200 milyon bikarhênerên çalak û 5 endamên karmendan hebû. Sequoia 5 milyon dolar veberhênand û WhatsApp bi nirxa 1.5 milyar dolar ve hate nirxandin. The Post posterek blogê ya berfanbara 2013 de WhatsApp îdî kir ku 400 milyon bikarhêneran çalak her meha karûbere bikar tînin. Gelek spas ji bo ku guhdar kirin.